Navê min Dewrêş Weserî ye. Ez Kumenda me dibistana Şexaskoyê me. Zimanê dayikê ji min re xizne ye. Zimanê dayikê ew ziman e yê ku ve em zaroktiya xwe de dibêjin, dibîzin. Her miletek zimanê wî heye. Ji bo min zimanê kurdî ye. Zimanê dayikê çend û kultura bav û kalê me ye. Ji bo min zimanê kurdî zimanê dayikê ye. Min zimanê dayikê û nas kir hê ku ez nehatibûme dinê de. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Diya min zimanê kurdî min re kilam digotin. Wisa kete mîjiyê min de, ji mîjiyê min wisa ji mezin bû. Belkî ku nayê bîra min, lê ez wisa difikirim. Ji bo min gotina herî pîşê ku me anî ser zimanê xwe, ser kurdî yê ku tê bîra min de ew e kurdî ye. Min kurdî got bavo û dayê. Min ev gotina bi kurdî got ser hanî ser zimanê xwe. Hezkirina zimanê dayikê zaroktiya me wir de tê dikeve serê me vir de. Gotinê mamoste destpêk ku min anî ferê zimanê kurdî kiriye ew jî dê û bavên min. Kî zimanê xwe hez bike zimanê dê û dê ewa qedr û qîmet e. Yê re herî mezin zimanê dayikê digire. Zimanê kurdî ewa nîşaniya mala me ye. Zimanê dayikê ti wexta nemire. Qismet û şerê jiyana me re de ye. Disa jî heye helbest ser zimanê dayikê. Zimanê min şîrîn û şerbet, pê diaxivim min re bûn bereket. Zimanê min dîrokiya rastî ye, heta sibê bêjim ziman naweste. Zimanê min letîf û naz e, dev bi derd û kul û xûn digaze. Zimanê min hemî re naz e, ew evîna xeviya xwe dixwaze. Zimanê min kurdî ye, kurdî, dost û bira û bira nemîne bê xwedî. Bixwînin, binivîsin li wî zimanî, bira neçin li ser koka wî. Spas ji bo temaşekirinê.